Ez Salih Îsmaîl Mubarek, xelkê Şêladizê me. Ev e 30 sal e ez ê karê xeyatiyê dikim. Cil û belgê zelama û şel û şepkê zelama ev e karê me ye. Belê qumaşê hey Îtalî ye, yê hey Hindî ye, yê hey Efserî ye, yê hey Camî Kişmîr e, yê hey enwaet qumaşa yê hey. New'et qumaşê bo dirînê yê hey sade em dirîn, yê hey jî bi ser milk û berîk ve pistoyê qet yaxe, bênê nêçîrî û new'ekê diyê hey yaxa wekî qemîsî ew yê pêşmerganê qedîm. Zincîr û berîkin û ser milkin û ev new'e ne. Yê xaseten babetê menteqa me heke hey Miradxanî ne gelek new'ê diyê hey. Bez vêrê nakenî. Şel û şepka yê hey piştpas bêjnî. Ev ê sorê piştpas yê hey. Yê hey Bekir Begî ne. Yê hey Keranî ne. Yê hey New'ekê hey dibêne ev e şînxurî ne. New'ekê diyê hey ev e new'ê bergûzan in. Vêca fesala me em durîn şeşber in. Menteqa me xaseten. Hindek menteqê dî cewaz in, pênc ber çê dikin. Pênc ber in. Yê me şeşber in. Ev cewaziya hey navbeyna şel û şevka. Bara pitirê şeşber in. Û bara pitirê jî rengê tsarif in vêrê. Semayî ne, piştpaz in. Ev renge xweş diçin. Evêt meqedlem û keranî ne babetê me ne bab. Ew yê menteqê dîtirin. Ihtimala heta 20 wereqa jî tey û heta sê wereqa jî tey. Cuse kirnawat mîn te ve. Li heyva êk wê ve xaseten menteqa me, menteqa sinorê qeza Amêdiyê. Bara pitirê hej cil û bergêt Kurdî li vê wextê dikin. Çunkî wextê minasebatan e, wextê Eyda Newrozan e, wextê sefran e û bara pitir jî gencêt me gelek hejê dikin. Çunkî cilkekî resen e û gelekî can e. Xaseten evê ser temenê we ser çilê de ew bara pitirê nota sedê cil û bergê Kurdî ne. Belê. Belê em saet neh têne dikanê heta 11 şevê ma eda wextê xwarinê nebîtin. Çîna malo zû têne ve yanî saetekê wisa gîro dibîn û em têne ve ser şolê xwe çunkî şolê me gelekî baş be. Bara pitirê li va minasebetê berev biharê çît hema em vê re nagehîn. Yani hêşta heyv û nîvmayî bo Newrozê sirayet me qepat bin. Alem gelek çav kete cilkê Kurdî. Mişteriyê me Geverê hey. Li Amêdiyê hey. Li Dihokê hey. Bica heyekî dirîna kê divêtin qesta wê dike. Wî dîtî jî ma ve sê çar micemee ne ve Sûriye ew şêla dizê ew dêre lokê ew. Belê her miletek fexr û şanaziyê bi cil û bergê xwe diket. Eger yê Ereb egala xwe û dijdaşê xwe biket, boça em Kurd şel û şepkê xwe û qatê xwe nake. Belê nisbet cil û bergê Kurdî û vê qeyranê, vê qeyranê kartêkirin ya kirin ser bazarê me. Heta hedeke her baş e em nerawestiyayîn em hey berdewam yê firoşîn û bazar hemiyê lawaz bî ji ber gîrobûna moça û ji ber vê qeyranê. Nebûye eger ku gencêt me dest berdarî cil û bergêt Kurdî bin. Her heta hedeke tên û em deynê pareyê hazir bît hazir nebît. Yani em jî berê xwe deyne zirofa misaada alemê.